Nebêje tune Metin Yaşa. Biro heskî telî gotibû çare heye begê min, çare heye. Çare kuştina jin û zarokan e. Ev gotin çiqas mirov aciz dike. Newsa wijdana mirov îtiraz dike, mirov pê dêşe. Lê rastiyek bû. Lewre neyar bi jin û zarokan gef wan dixwarin. Jinê wan zarokê wan digirt li ber çavê wan tiştên nemaye danî serê zarok û jinên wan. Ji bo vê yekê jî biro heskî telî ev weke çare dîtibû. Lê ne tu çare bû. Çare helbet hebû û heye jî. Mirov divê di her qada jiyanê de xwe bihêz bike ya na wê jin û zarok hemû nirxê mirovan herin û bin pê bibin. Çimkî rêbaz bi qasî armancê girîng e. Ji xwe neyar bi têra xwe dikuje. Tu jî rabî bikujî nabe. Tiştê ku nebe mirov nikare erê bike. Lê wî nexwest bêrûmet bijî. Ji bo vê yekê wî bi rêzdarî bîrtînim û gotina wî ya dawî gilî daxê bêxwedînîne. Hin kes roja me de ji bo hilbijartinên pêş me vê dibêjin. Vebjark nîne. Çima wisa dibêjin teqet sedemê xwe hene. Dibe ku ji rewşa heyî razî be. Dibe nezam be. Dibe ku gelek sana be jî. Yan jî dibe ku çalak be yan jî çilek be. Welhasil kelam tiştek e. Belkî jî pir tişt e. Lê tê zanîn ku ser rûyê erdê her tişt vebjêrka xwe heye. Tu tiştek ne bê vebjark e. Her yek ji me di jiyana xwe de gelek mînakên xwe hene di vî warî de. Nexwe rewş wisa ye. Fermo dewirin em hevre li ser rewşa heyî bisekinin. Kesên ku dibêjin vebjark nîne çima û ji ber çi wisa dibêjin. Yek ji rewşa heyî ya îşkencekar zewq distîne. Heta dibe ku îşkence jî dike. Xuya ku heq hiqûq jê re lazim nîne. û hewceyiya xwe bi edaletê tune. Di ji mirovî jê re nexeme. Bi milyonan însan birçîne û nikarin tasek av, gepek nan bibin malên xwe jê re nexeme. Heta pêşberî wan disekine û dixwe, vedixwe û hêleboxê dike. Bê sûc û guneh mirov têne kuştin, qet xweşiciyê xwe nalibitîne. Wekî tiralê Bexdayê ser û binî wî yek e. Hingî xwariyê û ovaxoriyê weke hebanokê lê hatiye. Gilor bîye li ser kendalek an jî znarek gêr be tiştê ku xwarî û ovaxwarî wê hemû dev û pozî wî re were. Wekî pêşî me gotine tiştê ku devê mirov de derkeve pîs dibe. Ji rewşa heyî weke ku qet razî nebe xwe nîşan dide. Derbarê hevkariya AKP û MHP ya li ser tûnekirina Kurdan û her wekî din dibe û dibe. Xwe wek zanyarek siyasetê dibîne. Çêran de û bi zimanê bavik salarî de axive. Yani bêkê masî mêre, her roj jin têne kuştin, ew jî wan kuştinan weke çarenûsê dibîne. Demal jinan dinire bi guman dinire. Dibêje teqet tiştek tê de heye, loma hevjinê wê ew kuştiye. Tevî ku hay ji bûyerê nîne jî demildest dijberî jinan bi hêsanî biryara xwe dide, çimkî mêre. Him jî di ser poza xwe ya bilîçik re mêre. Zarok sêwî dimînin, birçî û tazî dimînin, berdestan dimînin, sêwî û perîşan dibin, tenduristî û derûniya wan xerab dibe, nexeme ji bo zilamê me qal kirî. Ev mêr û zilam bêhna mirarî û zalimtiyê jê tê. Li gotinên vî mêrîbinê re ji vê jinê re geh dibêje xwişka min, geh dibêje dayê yan jî dibêje evîna min. Rojek wisa dibêje 24 saet ser gotina wî re derbas nabe dikuje. Parçe parçe dike, davê jê olreya xwe diçe. Qaşo tê girtin û dikeve girtîgehê. Biqandî ku bêhna xwe bide ji girtîgehê derdikeve ew xwaz. Çimkî mêre yan jî zilamê dewletê ye. Ji bo qaşo fikra xwe ji der û dora xwe re bide teyîsandin, derheqê partiyên dîtir de jî weke CHP û HDP û her wekî din. Dibêje ma wê CHP ji pirsgirêkên heyî re be bersiv û ew xwe bi xwe dibersivîne û bersivdayîna wî jî naye. Wekî katjimêra xerabe canan rast nîşan de. Dema ku dortê ser HDP gotina ewil heyran qurban dibe û şûn ve ji wê re jî bi zimanekî qilêr dibêje na. Kîma ew efendiyê xwe man. Dapîr û bapîrê me ji mêj ve gotibûn ker bi kerîtiya xwe carekê dikeve çamûrê. Lê vebjark heye 8 milyon e. Xuşk û biratiya gelan e. Heke bawer nakî û şahid dixwazî li pişt xwe bizifre û li rûperên dîrokê binêre. Ev hilbijartin an wê zilamê zalim qezenc bike yan jî 8 milyon. Bi gotineke dîtir însaniyet.